Guhdarên hêja û delal ji radyoya Bûyer FM Salihê Heydo bi we re ye di programa Kêmpeyda de dem baş digel rêz û silavan. Programa Kêmpeyda şirovekirin û ravekirina folklor e, bi taybetî ji hêla dîrok û stranan de û eşkerekirina bûyer û mijûya wan e. Dema we xweş be. Di vê xelekê de em ê ji we re li ser bûyera Evdîşo rawestin. Strana Evdîşo straneke paleyê ye. Tê gotin di devera Bota de, Hekarya de, heta devera Behdîna û Kuçê Şingalê jî û hêdî hêdî xwe bera aliyê Roava jî dayî li devera Dêrikê bi taybetî ji aliyê Botan de ev stran hatiye gotin xwedî bûyereke balkêş e û trajediyeke tê de ye û dîrokek tê de ye. Evdîşo Evdîşo çi berî her tiştî em ê ser nav rawestin. Evdîşo gotina Odîşo ye. Odîşo navekî aşûrî yê Suryanî yê Kildo Aşûrî ye. Ji ber em tev dizanin di Kurdistanê de taybetî devera Bota kêmnetewe û ê ayînî lê hebûn yanî ji wana Suryanî hebûn û Kildanî jî hebûn di devera Botan de. Ji kevnê kevndê rojhilatnasên Ewropî dixwestin heger Kurdên Bota û filehê wan berahildin. Ew dikete berjewendiya wan de. Çendî jî ku Bedirxan Paşa xwe ji vê yekê diparast, dîsa belavkirin ayîna ola filetiyê ev tişteya berbiçav û belû dikirin. Serpêhatiya Evdîşo vedigere sala 1842 di serdema Mîr Bedirxan de. Mîr Bedirxanê mezin mîrê Bota bû. Hukmî digiha gelek devera, ji aliyê bakur de digiha devera Wanî, ji aliyê rohilat de digiha devera Silmas û Mako û Xoyî, ji aliyê başûr de digiha devera Mûsilê, ji aliyê rojava de li dora Diyarbekir, Amedê. Ev hemî di mîrnişîna wî de bûn. Salekê sala Mîr Bedirxan Paşa xwestî bacê ji Geliyê Tiyarê bistîne Aşûrîne Geliyê Tiyarê. Di wê salê de bac kêm hatiye. Ji ber xuyayî xêr baran nebariyayî û xel feqîr û hejar bûne. Wê şaxê Ewropiya ev tiştaya keys lê anîne û xwestine Bedirxan Paşa êrîşî wan bike di berjewendiya wan de. Hin jêder dibêjin Bedirxan Paşa êrîşeke xurt birî Geliyê Tiyarê. Geliyê Tiyarê di mentiqa Hekarya de yê a Çolemêrgê. Êrîşeke xurt biriyê dî. Dibêjin heftê barê qantira ji destê jêkirî ji Aşûriya anîne. Evaya hinkî zêde yê, ne wisa yê. Li gor jêderê ê min xwendinê dibêjin 2400 heb ji Tiyariya hatine kuştin. Geliyê Tiyarê jî kelak tê deyî jerbên kela Spîrtoyê. Ew kela hanê bi taybetî asêgeha cihê ê filê Aşûrî bû û mezinê wê kelayê serdarê wan yê gotin Odîşo, Kurd bên Evdîşo jê re û mêrxasekî wî di hebû ew jî birazî bû navî Tûma bû. Mîrê Bota eskerekî pir xurt hemî eşîrên Bota ê Dêmanya û ê Koçera bi kar dike û êrîşî geliyê tiyarê dike. Berî ku êrîş bike hingî keleh gelekî asê bû, çend filehê xwe ê bi kurdî zanin û bi aşûrî zanin, kevalê bizina li wan dike, bi şev wan dişîne wê derê û li deriyê kelayê dixînin, bi zimanê aşûrî dibêjin, Em hatine. Cem we da ku kela ve bi deriyê kelayê ve bi, ji ber kela gelekî asê bû. Ew ê Mîrê Bota êrîşî we bike. Em dixwazin we agah bikin. Wextê ev filê ê kevalê bi zinar xwe kirine diçin deriyê kelayê û van gotina bi Siryanî dibêjin, bi Aşûrî dibêjin derî vedibe. Wextê derî vedibe eskerê Mîrê Bota êrîşeke xurt dibe wê kelî û nava geliyê tiyarî. Bi seda xelkê dikuje, bi seda xelkê talan dike, gelek wan dûdêrayî dike, agir malê wan dixîne, dikeve bercewendiya kê de bercewendiya ew kesî ku dixwazin heger timî şer û fitne di Kurdistanê de, di navbera Kurda û Osmaniyan de, di navbera Kurda û filehê wan de hebe. Di vir de straneke xurt li ser wî hatî gotin li ser a Evdîşo. Kurd dibê çi? A paleyî. Helbet di vê dîrokê de ya stranê de pest ê mêraniya Evdîşo û Tûma didin û çawa di ber xwe dayê û çawa şerekî giran kiriyê bi heqî mêraniya wî rûniştine, ev stran a peleyî û 5-6 fir dikin. Ez ê anke temamî ji we re bêjim û şirove jî bikim. Bê her yom Evdîşo her yom her yom her yom e. Her yom beraz û her yom her yom her yom e. Her yom Evdîş û Tiyarî li hev bûn kom e, Tiyarî ew filehên geliyê Tiyarî. Her yom Evdîş û Tiyarî li hev bûn kom e. Her yom Evdîş û halhala mamê Tom e. Tom ew Toma ye. Beraz û halhala mamê Tom e. Her yom Evdîş û hana Evdîşî dom e. Hana wî dom e çi yanî ê pêv tên nasekinin. Her yom çi bi kurdî bêyî filan kes û bêyom e. Îro bêyomî ye, bêyomî yanî bêoxirî ye, bêqidoşî ye, ev rolê nehat, îşek wê bê serê te, tiştek yanî şeqak wê bê serê te di vir de. Awazê wê çawa tê gotin? Here yom evdîşo, here yom, here yom, here yom e. Beherazo, here yom, here yom, here yom e. Her yom evdîşo, hal hala û mamê to me. Beherazo, hal hala û mamê to me. Here yom evdîşo, tê yarî li hebîn kome. Beherazo, tê yarî li hebîn kome. Here yom evdîşo, hana û evdîşî dome. Beherazo, hana berazî dome. Di vir de berazo, gotina berazo çi tê nimandin? Kurd yekî mêr bi gelekî mêr bi, wî beraz dinimînin filan kes weke berazekî ye û cîna di jî kesê ne misilman bi ji êzîdiya re, ji birayê êzîdiya re, ji birayê me yê filan re, ji kesê ne misilman re jî digotin beraz. Ev du wateya di, wateyek a mêraniyê û wateyek a nemisilmantiyê. Herê hom evdîşo evdîşo mamu brazî Beherazo berahazo mamu brazî Herê hom evdîşo dest birine û şûrê tazî Beherazo dest birine şûrê tazî Herê hom evdîşo şer xurt kirine li evrazî Beheraz û şer xurt kirine li evrazî. Evraz çi ye? Evraz dera ku pê hilkişî dera a bilindbûn. Mam û birazî Evdîşo û birazî xwe Tûma ne, di vir de pesnê mîraniya wan dide. Di firdika dide îja Pevr bi Siryanî diştexilin, Kurd wî zimanî fêm nakin, îca gotin xistin nav di û bi Tirkî bi hevdu dixurin yanî diştexilin, çi dibêjin? Herê yom evdîşo, evdîşo bav û kurin, beheraz û berehez û bav û kurin, herê yom evdîşo wê bi Tirkî bi hev re dixurin. Beraz û wê bi tirkî bi hev re dixwirin Herê yom evdî şo xencer zurhana birin Beraz û xencer zurhana birin Di vir de zirh çin in. Şervanê ê di şer de baberî cilê wî hinek hesin li xwe dikirin jî digotin dira ji wan re ji bo şûr, rim û xincer ma veneçin xuyayê di vî şerî de evdîş û zirx li xwe kirine ji bo xincer wî nebirin di vir de pesnê wî dane. Wextê mês her geliyê tiyarê a cî bi cî dike di vir de jî kurd di meqte'ê de di firdikê de li ser gelî dibêjin. Herê hom evdîş û geliyê tiyarê tenge Beraz û geliyê wêranê teng Herê yom evdîş û şeşxana li hev da deng Beraz û şeşxana li hev da deng Herê yom evdîş û hana û evdîş dereng Beraz û hana beraz dereng. Di vir de şeşxana li hev da denge, şeşxan tifing in, ê şeşxane. Li hev da denge, dengê wan ji gelî tê û heta han pêv hatî bi derengî hatî serî li binî ketî. Firdika di. Her yom evdîş û geliyê tê yarê kûr e. Beraz û geliyê wêranê kûr Here yom evdî şo şeşxana lûre lûre Beraz û şeşxana lûre lûre Here yom evdî şo hana û evdîşî dûre Beraz û hana berazî dûre. Di firdika dawî de Kurd ê ser gotinê di vî şerî de bi ciwamêriya wî rûniştine û başbûna wî rûniştine Tev ku şer di orta wan de qewimî jî gelekî lê Kurd dibêjin însanê mêr divê tim bê ser ziman bi qencî. Firdika dawî dibêje. Herê hom evdîş û fêleye xweş fêleye Beraz û fêleye xweş fêleye Herê hom evdîs û teres nejdînê me ye Beraz û teres nejdînê me ye Here yom evdîş û sifra wî çargoşe ye Beraz û sifra wî çargoşe ye Di vir de em karin bibêjin em hatin dawiya dîroka Evdîşo. Dîroka Evdîşo weke me got Evdîşo û Dîşoyî di paleyê tê gotin û heta niha ka tê gotin lê gelê me miletê me ji bîra kirine ji ber ku ev stran nehat nivîsandin, nehat tomarkirin û awayê wê wextê tê gotin li hevdû vedigerînin û pê temam di devera wê devera Botayê wek me got li devera a Şernexê, Hekarya, Bota, Colemêrgê û hetanî digê Dihokê û Zaxo jî û Kuça Şingalê û Dêrka Hemko ev strananê bela welayî. Em dixwazin di vê stranê de anka wê temam bikin ez bêm ser ya Mîran Mîran e. Dîroka dê a mîran mîran e. Radyo Guhdarê hêja ev dîrok jî devera Bota tê gotin bi taybetî di Cezîra Bota û derdorê wê di nava êlên Dêmanya û koçera di çi ê Şili çi ê Şoxsor û nav bajarê wan de jî tê gotin ev jî bûyereke wê xurt heye. Em hemî dizanin Bedirxanê mezin di sala 1945 û 47 de şoreşeke gelkî bi hikmding li ber Osmaniya re kir. Ji ber ku şoreş neçû serî Osmaniya ew sirgûnî girava Krîtê kirin. Li wê derê hiştin. Di vir de ev dîroka hanê li ser mêraniya a mîr hatî gotin û çawa ew sirgûnî Krîtê kirinê di stranek paleyê de em dixwazin wê jî anka ji we re bibêjin. Ji ber çi di firdikê dîrokê di wextê me re li dîrokê binere her tiştê dixuya dibe çawa top û çerxana girtin ser welatê Bota û çawa şer kiriye û çawa ciwamêrî û mêraniya mîr û çawa ew sirgûn kirine. Firdika ewil. Mîran mîran e bilo mîro welat mîran e wezîro Mîran mîran e bilo mîro welat mîran e wezîro Dîwan geryan e wezîro qehwe giran e wezîro Dîwan geryan e bilo mîro qehwe giran e wezîro Mîrê min girtin lo mîro lêkirin ferman e wezîro Begê min girtin lo mîro lêkirin ferman e wezîro Firdika din. Kanya başkala bilo mîro wêl pala têngo wezîro Kanya başkala bilo mîro wêl pala têngo wezîro Topû çerxana bilo mîro wê bi hinge dêngo wezîro Topû çerxana bilo mîro wê bi hinge dêngo wezîro Mîrê min girtin lo mîro birne firengo wezîro Begê min girtin lo mîro Birne firenge bozîro. Başkala deverekî ji deverên wanî. Kanî lêhî kaniya başkala wê li pala ting û pala ting dera rastî wilo repin hinkî. Top û şerxana wê bi hinge dingo top û çerxan top û teqeminî yê ê şer bi hinge ding li ser wê deverî. Mîrê min girtin lo mîro birne firengo. Fireng di vir de welatê firincayî Ewropa wextê ew Sirgûnî girava Krîtê kirine, ev di vir de tê gotin. Firdikên din. Kanya başkala bilo mîro wêl pala gîrî wezîro Kanya başkala bilo mîro wêl pala gîrî wezîro Topû çerxana bilo mîro wê bi ser dedgîrî wezîro Topû çerxana bilo mîro wê bi ser dedgîrî wezîro Mîrê min girtin lo mîro wê bi sirgûn kîrî wezîro Begê min girtin lo mîro Wê bi sirgûn kirî wezîro di vir dijî ji me re cî bi cî dike wextê girtine ser kaniya başkala û mîr nefîkirine sirgûnkirî. Firdika a çaran. Kaniya başkala bilo mîro wê li erda rast o wezîro Kaniya başkala bilo mîro wê li erdê rast o wezîro Top û çerxana bilo mîro wê li ser guhast o wezîro Çop û çerxana bilo mîro wê bi ser guhast o wezîro Mîrê min girtin lo mîro mîr jê xelas bû wezîro Begê min girtin lo bego mîr jê xelas bû wezîro Di vir de dawiya wê mîr girtin sirgûn kirin û ew avîtin cezîra Krît. Guhdarên hêja û delal ev jî strana Mîran Mîranê di welatê Bota dihat gotin bûyereke trajîdî pê girêdayî. Ev dîroka me dijî li devera Dêrka Çayê Mazî, Dirbêsiyê û Qoselê dihat gotin. Ev dîrok jî hinekî evîndarî tê heyî û bûyereke balkêş pê ve girêdayî li ser yekî xizan û feqîrê û keçikekê direvîne. Navê vê dîrokê Qilinder e. Ev dîrok bergovendî ye, di govendan de tê gotin. Qilinder. Weke ku firdikê ê vî dîrokî me re şirove dikin, yekî feqîr, xortekî feqîrê parsekê ji xwe li nav mala digere. Dinya germa havînê yê, tê gundekî li wê deverê, dinya havînê, temûz û tebaxê, tê hindirekî tî ye. Dikeve hundirê wan de dibêje ez tîm ji bo Xwedê ez ê hinekî xwe li xaniyê we vehêsînim dinya germa havînê. Xuyayî keçika malê gelekî xweşik e, jê re tasek av tîne. Wextê ava xwe vedixwe û xwe rehet dike dilê wî dibijî keçikê. Keçik jî xuyayî dilê wî dibijîtî. Tev feqîr e û xizan e, nan tine bixwe lê dilê ava ya. Diya keçikê pê dihise ku heger evê parsekê qilender û keça wî derketine hev de berra wî ji mal dide. Dibê ji mal derke. Ê feqîr bi keçikê re hebikekî saz kiriye. Ji nav gund derdikeve dikeve pişt gazekê de. Gaz bi kurdî çi ye? Ew derê bilind ji xirba ji tilmawlû dikeve pişt gazekê de xwe vedişêre. Avê ser xwe zelal dike. Wextê dibê destê şeveqê zû hîn di xew de ne, qelender tê keçikê direvîne. Wextê direvîne diya wê ji xew radibe keçik tune, nas dike ê qelender biriyê, dibê stiranê de îja nifira lê dike a bergovendî dibê çi? Qilinder. Qilinder, qilinder, tewlû dîno bi qilinder. Qilinder, qilinder, tewlû gidîyo bi qilinder. Heydê rabijî vê de her. Qilinder, qilinder, heydê rabijî vê de her. Tewlû dîno qilinder, dil ketiye keçka esmer. Qilinder qilinder dil ketiye keçka esmer tewlû dîno qilinder Qilinder tî ji gazî qilinder qilinder gaz di vir di dera bilind e. Qilinder tî ji gazî qilinder qilinder jê tê hilma pîvazî tewlû dîno qilinder hatî li mala me razî Qilinder qilinder hatî mala me razî Tewlû dîno qilinder girtî bi çepilê nazî Qilinder qilinder girtî bi çepilê nazî Tewlû dîno qilinder Rebbî negiyê tim razî Qilinder qilinder Rebbî negiyê tim razî Tewlû dîno qilinder Qelender tê ji Gastînê. Gastîn çi ye? Wek sahê ye, wek holê ye, weke zikaka şare'a ye. Di welatê Omeriya digotin Gastîn di wî welatî de. Qelender tê ji Gastînê. Qelender, qelender, qelender tê ji Gastînê. Tewlo dîno qelender hatiye bin kulînê. Qilinder qilinder hatiye bin kulînî tewlo dîno qilinder dêvê germa havînî Qilinder qilinder dêvê germa havînî tewlo dîno qilinder keçka malê direvînî Qilinder qilinder zeriya malê direvînî tewlo dîno qilinder Rebbî tu xêrê nebînî Qilinder qilinder Rebbî tu xêrê nebînî tewlo dîno qilinder. Ev dîroka hanê li ser zimanê ê maliya hatî gotin bi taybetî diya kişkî çîrokê hema bi hûrgilî dibêjî çawa derbasî mala wan bûyî di germa havînê de û çawa çavê xwe berra keçikê dayî û çawa revandî û nifira lê dikin. Eva hanî gotinê wê ê resen in, folklorbêjê me ê kevn berê li hev vedigerandin digotin îro nemayî me ew ji we re kir dakomenter û me di radya Bûyer FM de weşand. Guhdarê hêja û delal di vir de em hatin dawiya xeleka xwe. Ez bi hêvî me heta xelekeke dîtir ez ê xêr û xweşiyê de bibînim û silavê min li we ez zehf razî me ji radya Bûyer FM.